Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê êrişa rejima Îranê li ser bingehên her du partiyên Demokrata Kurdistan Îran Hedeka û Partiya Demokrata Kurdistanê Hedek şehîdbûna hejmarek serkirde û kadroyên wan li sê darxistina sê ciwanên Kurd yên Rojhilatê Kurdistanê bi tundî şermezar kir. Duh roja şemiyê heştê meha nihan 2018 rejima Îrana faşîst her sê çalakvanên Kurd Ramîn, Zanyar û Luqman li sêdarê xistin û hemî bang û daxwazên rêxistinên mafê mirovan yên navdewletî raya giştiya cîhanê bi rawestandina li sêdarxistina wan ciwanan bin pêkirin. Biryara xwe bicî kir û ti rêz li zagonên navdewletî negirt. Hevdemî wê yekê jî êrişek bi mûşekên ji dûr kontrol kirî. Li ser baregehên her du partiyan kir ku di dema êrişê de serkirdeyetiya Partiya Hedek civîna xwe ya normal li ofîsa xwe ya li navçeya Koya ya ser bi herêma Kurdistanê ve li derxist. Di encama wê êrişê de 16 kadroyên her du partiyan şehîd ketin bi dihan birîndar bûn. Di nav birîndaran de Xalid Ezîzî sekreterê birêya Partiya Hedek sekreterê niha Mustafa Mewlûdî jî birîndar bûn. Her wiha hejmarek sivîl ji welatiyên navçeya Koya birîndar bûn. Serbarî ziyanên maddî ku gihiştina mal û milkên wan. Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê duh daxuyaniyek derbarê li sêdarxistina her sê ciwanên Rojhilatê Kurdistanê û êrişa tawanbar ya rejima Îranê li ser bingehên her du partiyên Demokrata Kurdistana Îran Hedeka û Partiya Demokrata Kurdistanê Hedek li navçeya Koya ya ser bi herêma Kurdistanê ve û şehîdkirina hejmarek serkirde û kadroyên wan bin pêkirina sînorên herêma Kurdistanê bi tundî şermezar kir. Piştevaniya xwe bo her du partiyên Kurd daxuyanî sersaxî ji malbatên şehîdan û endamên her du partiyan xwast. Hêviya silametiya birîndaran kir. Her wiha Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di daxuyaniya xwe de got ku rejîma Îranê bi van kiryarên xwe nikare viyana miletê Kurd bişkîne. Wan ji xebata wan diriya daxwaza mafê miletê Kurd dûr bixe. Bang li civaka navdewletî û kes û welatên piştevaniya azadiyê li cîhanê dikin kir da ku bi tundî beramberî zêdegaviyên rejima Îranê bin pêkirinên wê û terora wê ku li ser miletên Îranê û bi taybet miletê Kurd rawestîne. Her wiha beramberî terora ku li dorûberî xwe belav dike rawestin. Sînorekî ji wan bin pêkirin û teror û li sêdarxistina bi sedan xebatkar û ciwanên Kurd li Kurdistana Îranê deynin. Serkirde û kadrên her du partiyan yên ku şehîd bûne ev in: Rahman Bîrotî, Pêşewa Seyid Umar, Mansûr Keberboz, Kerîm Resûlzade, Nesrîn Hedad, Osman Osmanî, Mihemed Hesenboz, Kerîm Mehdewî, Hawarî Karsaz, Cemal Ekberî, Haşim Ezîzî, Suheyla Qadrî, Brahîm Zêwey li gorî zanyariyan bêhtirî 40 kesî ji endam û kadroyên her du partiyan birîndarin.